Li Diyarbekirê li navçeya wê heye Çêrmûk heye. Çermîk. Hûn dizanin. Bi çiyê xwe navdar e? Bi avgermê xwe nasa. Bi avgermê xwe navdar e ji ber ku li wê derê ava wê derê piştê Îtalyayê ya herikbariya wê û qelîteya wê piştê Îtalyayê di dinyayê de duyemîn e. Hewqas bi bereket e, hewqas bi şîfa ye. Kesê ku neçûbûn Çermikê bira vê havînê de heta ku ber zivistanê bira herin serîkê li wê avgermê bixwin. Ca li wê avgermê li Çêrmikê Tesîseke gelekî mezin hate vekirinê, nêzîkê 60 milyon lîre, 60 trilyon sermaye hate dayîn, niha ber xilaskirinê ye, hemwelatî çûne Çêrmûkê, çavê xwe dîtin ku yaw ev çi hatiye çêkirinê, ev tesîseke çiqa mezin hatiye çêkirinê ku bi aweyên pênc stirk, otelên pênc stirk jî nebîna wan in, em berê xwe bidin Çêrmûkê, bê ka hemwelatî razî ne an na, kêfa wan çawa ye, em bi ev dora temaşe kirin. Çêrmûga Amedê ciyê avgermê ye. Ew ê di pêşerojê de bibe navenda turîzma tenduristiyê. Li hemû Tirkiyê, ji welatên Ewropayê û ji Rojhilata Navîn nexweş tên germava Çêrmûgê. Seba vê jî li herêmê cara ewil gundê Betlaneyê tê çêkirin. Avgerma Çêrmûkê bi nav û deng e. Welatiyên herêmê tên gundê Betlanê Him şîfa dibînin him jî bi aramî tetîla xwe dikin. Me got bira xez selekê me bên tetîlê, dibê ki ava bira şîfalî ye, ji bo ava germ e, ê romantîzma nigê wan ve, ê nexweşî mexweşî wan re be, dibê derbasî dibe. Bo em ji bo ava germ hatine. Tiştê ya xweş e wan dera, ji bo avayê şifa ye. Çiyayê bêna merev derdikeve xweş e. Ji bo gundê Betlaneyê ewil 60 milyon lîre mesref hat kirin. Ji bo proje temam bibe 40 milyon lîreyên din jî wê bên xerckirin. 60 milyonluk öz kaynaklarımızla yatırım yaptık buraya. Şimdi spa yapıyoruz, yaklaşık 40 milyonluk bir yatırım o. Welatî êdî ne mecbûr in ku li cihê dûr betlaneyê bikin. Diyeceksin değil mi? Şanlıurfa merkezê ne. Em hatin maşallah hefteke vir in, ava me germ xweş, şebab geriyan va çamana va pêşî devçeyê pir xweş balix jî hene, me hem girtin hem xwar. Himî tetleke xweş kir, şelaleyê vira jî em çûn her dayê geriyan. Xweş bû, xweş derbas bû, Xwedê ji wî razî be. Wanî bû. Tamam. Hûn ê her sal werin dîsa? Ê Xwedê qismet ke se me her sal werin. Tamam Çêrmûkê ev yek gelekî girîng e yanî wek bêjin.